Piştî ku di hefteya derbas bûyî de rêzbenda zankoyên herêmê hat ragihandin, lê bi axiftina hejmarek ji mamosta û beşek ji çavdêrên biyavê perwerde û xwendinê, astê xwendinê li zankoyên herêmê û xwendingehan bi rewşeka metirsîdar derbas dibe û di astekê nizm de ye. Bi nerîna beşek ji çavdêrên biyavê perwerdê û fêrkirinê, çi demekî rewşa perwerdê di astê wiha xirab de nebûye û sedem jî bo çendîn xalên serekî vedigere ku di vê raportê de dê amaje pê keyn. Yekem, piştî destpêkirina krîza darayî Wezareta Perwerdê û Xwendina Bilind kêmtir serenc li ser geşepêdana şiyanên mamosta û zêdetir serenc li ser dabînkirina mûçeyê hebû. Duem, bi nerîna beşek ji çavdêrên biyavê perwerdê û xwendinê li Herêma Kurdistanê, asankarî bo qutabiyan û xwendekaran tête kirin û hewla razîkirina wan tête kirin. Tenanet eger li gelek li qonaxên xwendinê de kêmtir xemî hat bîte kirin, ev e qutabî nakevîtin û dikarît bi ebûr qonaxa xwendinê derbas bike. Bi sedema vê yekê jî xwendekar kêmtir xem dibîtin di xwendinê de û bi nerîna beşek ji çavdêran ev sîsteme di welatên paşkeftî de jî wiha nehête cîbicîkirin. Sêem, bi nerîna beşek ji çavdêrên biyavê perwerde û xwendinê biryarên Wezareta Perwerde û Xwendina Bilind zêdetir bo razîkirina dilê mamosta û fêrxwazan e, nek li ser bingehîna zanîstî bin. Tenanet beşek ji wan biryaran bi sedema milmilana hizbî karîgerî dirust kiriye li ser re'ya giştî. Belge jî ew e, çavdêr dibêjin, ev wezarete her zû biryara asankariyê bo fêrxwaz û mamosta diden, lê li astê encamdana çaksazan de lawaz in, bi awayekî ku hindek caran metirsî li ser rewşa perwerdê jî heye. Çarem, bi nerîna beşek ji çavdêran sîstemê xwendinê li Herêma Kurdistanê têrwanînek bo fêrxwazan dirust kiriye ku çi cara nakevît, tenanet çi kesek jî bi sedema tembeliyê û keftinê li xwendinê ji xwendinê nehête dûrxistin. Li ber wê yekê fêrxwaz hewla fêrbûnê nadan. Pêncem, bi nerîna beşek ji çavdêrên biyavê perwerde û xwendinê, fêrxwaz li Herêma Kurdistanê bi tenê dizanin wana heya wî demî ber bikin heya ku taqîkirina encam didin, ne ku fêrî zanistê bibin yan ku li naveroka wî babetî û waneyî têbigihin ku berkirîne. Her ji ber vê yekê piştî nêzîkî 15 salan ji xwendina zimanê erebî û îngilîzî nikarin fêrî wan zimana bibin. Zêdebarî wê yekê beşeka zaf ji wan mamosteyên wan ên biyanî dibêjin nikarin bê wî zimanî axaftinê bikin yan jî hindek caran li naveroka wî babetî têbigihin. Şeşem, bi nerîna beşek ji çavdêran kurtkirina menhecê xwendinê di melzeman de û tenanet diyarkirina şêwazê hatina pisyaran di taqîkirina dan welê kiriye ku xwendekar pêtivî neket hizirê bike û tenanet rêsa û yasan li ber biketin. Herê wê yekê jî welê kiriye ku ew xwendekar li kolîja nûjdar ya giştî tête wergitin, bikare zêdetir ji 100 nimran dest xwe bîntin ku girov jî ew e fêrxwaz bi tenê pisyar û bersivan li ber dike. Ev jî demekî de di sala 1970an de xwendekarek dikarî bi nimra nêzîkî 80 biçite kolîja nûjdarî. Eger rewşa perwerde û xwendinê li Herêma Kurdistanê bi çend welatên din Ewropa hev ber bikin. Ev ê dibînin li welatekî wekû Almanya di sala 2014 de bi tenê 76% ya xwendekaran mafê çûna zankoya hebû û nêzîkî 25% a fêrxwazan çûna kolîjên teknîkî û fêrî pêşeyekî dibûn yan ku dest bi karkirinê dikirin di kertê taybet de. Gehiştin bi zankoyê bo texeka pişiyana civakî ye. Heya ku fêrxwaz bi awayekî ciddî xwe yekalî biketin bo xwendinê û vekulînan. Pisyar jî ew e di vê herêmê de kî di xema vê pirsê de ye. Heya ku kengî rewşa perwerde û fêrkirinê bi vî awayî be. Eger mamosta û fêrxwaz û berpirsên Wezareta Perwerdê û Xwendina Bilind bi vê rewşê razî bin, ev e kî dikare çaksazê biketin di vî kertê nazik de.